erdîgariya Bakur digere, hîn cî hene ku mirov dema wan deran dibîne kelecena mirov bilind dibe û mirov şahnazî bi wan şûnwar û cîhan dike. Lê hindek cî jî hene ku mirov wan deran dibîne, xemgîn dibe, ax û wax dike. Ev der Pira Ebdurehman Paşaya Varto ye ku li ser çemê Mûradê ye. Di sala 1925 an de Şêx Seîd Efendî û bi tevê hevalên xwe ve piştên şer û pevçûnên ku kirin û mebesta wan derbaskirina çemê Mûradê bû, hatin li vê derê di çardeh Nîsana sala 1925 an de li vê derê hatine girtin. Bêguman dîsa îxanet bû ku Şêx Seîd Efendî û hevalên wî li vê derê teslîmê Tumena Dozdemîn ya serbazî kir. Qaşo hevrêyê wî û her wisa hevlingê wî Bînbaşî Qasim û bi pêşengiya eşîrên Vartoyê, Xormekî û Lolan û Çarekan giliya Şêx Seîd Efendî hatibû kirin û Şêx Seîd Efendî û bi tevê hevalên xwe li vê derê hatine girtin. Hîn ji wan li vê derê hatine îmhakirin û kuştin. Şêx Seîd Efendî û bi tevê hevalên xwe ve ji bajarê Amedê re hatine veguhêstin û di 29 sala 1925 an de ew hevalên xwe li bajarê Amedê hatine darvekirin û heta îro jî kesek nizane ka qebra wan, tirba wan li ku derê.